Endamekî Encumena Sivîlan li Efrînê bangek ji bo yekrêziya xwediyên destpêşxerî û kongeran yên li welatê Ewropayê dimînin û kar ji bo lidarxistina kongereke yekbûyî kir. Kemal Zên Elûş endamê Encumena Sivîlan li Efrînê bangek li ser rûpela xwe ya Facebookê belav kir û tê de dibêje. Ew bi navê endamên Meclis Înqaz Efrîn an ku Kongera Encumena Hewarçûna Efrînê ya li bajarê Entabê hatibû lidarxistin, banka yekîtî û yekrêziya li hemû aliyên destpêşxerî û kongerên ku wê werin lidarxistin û bi taybet li welatên Ewropayê kir ku li jêr navê kongereke yekbûyî bi navê Efrîniyan kongera xwe li dar bixînin. Zên Elûş di banga xwe de dide zanîn ku pirbûn û zêdebûna destpêşxerî û kongeran sedema lawazbûna liv û tevgera û kar û xebata wan e ku di vê demê de pêwîstiya wan bi yekbûn û yekîtî û hêzbûnê heye da ku kongerek giştî û yekbûyî di çarçoveya yek dengî û yek helwîstî ji bo Efrînê were lidarxistin. Di dawiya banga xwe de endamê Encûmena Sivîlan li Efrînê Kemal Zên Elûş eşkere dike ku her kongerek yan destpêşxeriyek ne di çarçoveya kongera hewarçûna Efrînê were lidarxistin ew pabendiyê pê nakin û amade nabin. Beriya çend rojan jî encûmenên xwecehî yên navenda bajarê Efrînê û şeş navçeyên wê, Cindirês, Şiyê, Raco, Mabata, Şere û Bilbilê hatin ragihandin û tê de 115 kes hatin hilbijartin. 103 Kurd in, 11 Ereb in û yek jî Turkman e.